billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Gelê xwişk û birayên xweştevî, ev dem û hemî demên hewe di xêr û xweşiyê de bin. Piştî heftekê dî em dîsa pirtûka Ehmedê Xanî Mem û Zîna navdar bi hev re ne, em ê xwendina wê bidomînin. Şêxê Xanî di serê vê mebhesê de, serê vê beşê de ji Xwedayê xwe dixwest ku firik ava meya eşqê bidiyê, bi wê meya eşqê keyfxweş bibe, dinya wî berehnî bibe û vê daxwaza xwe didomînet. Em jê bidomînin. Mumkin ku ji feydê bê nîhayet yek qetre bibit li min înayet. Neş'a qedeha meya murewweq keyfa îneba rezê bi rewneq. Ew rengî bike di nefsê tesîr. Hasil bibitin di qelbê teşwîr, Yanî bikevîte canî şewqek, Heta bigehîte qelbî zewqek. Tesîrê nefes bibit ji bo min, Teşrîhê qefes bibit ji bo min, Tesfîyeê dil bibit mehasil. Hevdengî bibim digel enadîl, Murxê dilê murde bî te perwas, Bê perde bibit te ra ne perdas. Dem şubhetê bulbulan binalit, Geh şubhê enadilan bikalit. Ahan ku verî bike sehergah, Hemrah e digel nesîmê hemrah. Sed xunçe'ê dil ji ber bi ker bin, Sûsim bi zeban û ba xeber bin. Bişkû jî bibişkivin ji xaran, Xûnrêzî bibin dumê hezaran. Sorgul bigirîn bi eşkê şebnem, Bulbul bikenin li rexmê hemdem. Saqî bide min şerabê gulgûn, Bê dengê def û sedayê qanûn. Da şehne û muhtesib nebînin, Şahî bicivin çu xem nemînin. Teşwîş biçin ji qelbê mehzûn, Dîsa bibim ez ji nû digergûn. Mexmûr bibim bigerme lavan, Serxweş bibim bikim gudavan. Bêkeyfî neşim çu ez bibêjim, Dîwane bibim duran birêjim, Bedhalî bibim siran biderdim, Bêqalî ji batinî xeber dim, Teşbîhê neyê bikim terennum, Tûtî sifet ez bikim tekellum, Da keşfî bibin ji min keramat, Meşhûdî bibin li min meqamat. Belê, Şêxê Xanî va daxwaz, va hîviyên xwe, va gilî û gazindê xwe her wisa dewam dike. Bêje mimkin ku ji feydê bê nîhayet yek qetre bibit li nik înayet. Eceba mimkin e ji feyda bereketa bê nîhayet ew e ku bêdawî ye, ji wê xezîna ku dawî jê re nînin, xilasiya wê nînin, bê dawî mimkin e ku yek qetre bibit li nik înayet, yanî qetrekîk tenê, yek dilûp ji vê behra himmetê. Ew himmeta ku bê son e, sona wê nînin, dawiya wê nînin, gelo mimkin e qetrekek, dilûpk jê ez vexwim? Neş'a qedeha meya murewweq, keyfa îneba rezê bi rewneq. Vêca neş'a keyfxweşiya, dilgeşiya wê qedeha reng û reng e, wê qedeha ku dibiriqit, wê qedeha ku paqij e, wê meya ku safî ye bê bê dexel e, bê zexel e, keyfa eneba rezê bi rewneq, vêca keyfxweşiya wî tiriyê rezê ku pertew e. Ew rezê ku şîn e, ev rengî bike di nefsê tesîr. Vêca wextê ez vexwim ew qedeha murewweq û keyfa wî tiriyê rezê bi rewneq, ew rengî bike di nefsê tesîr, di nefsa min de tesîreke ewqa mezin. Bikit hasil bibitin di qelbê teşwîr. Qelbê min de vêca keyfxweşî çêbit, ez geş bibim, ez keyfxweş bibim, yanî bikevîte canî şewqek, yanî bikevit ruhê min de, bikevit cesê min de, min de şewqekî welê heta bigehîte qelbî zewqek, heta ku qelbê min zewqkê jê bistînit. Yanî Xanî di vê de de mirov niza bêje ka derdê wî çi qeder mezin e. Yanî mirov nika derdê wî bîne zimanî. Lewra eger wusletê nebîne, eger vê meya eşqê nevexwet, eger hedefa xwe bi vî şeklî dest xwe neyêxet, Xanî xwe windabiyî dibîne. Dibêjin, Encax ji min re lazim e ku ez qedehek vê avê vexwim, ez qedehek vê meya eşqê vexwim, da ku ez zewşq min re çêbit, qelbê min pê munewwer bibit, ez keyfxweş bibim, ez qelbê xwe zewqê ji xwe bibînim, ez xwe bibînim. Yanî ev tabî cemî'ê Şaira di vê di vê mînwalê de ne, yanî li ser vî esasî rêveçin. Mesela yek jî Ehmedê Cizîrî ye, ew jî dibêje Bade me nûşî ji dest, çûme ji xwe mame mest, qetre bi behrê giha, behrê bi eynê xwe. Bade eynî meya eşqê me ji destê hebîba xwe girt. Çû me ji xwe ma me mest. Wextê me ew şerab vexwar ez mest bîm çûm. Ez ji xwe derbas bîm. Qetre bi behrê giha, behrê bi eynê xwe ma. Ew qetre, ew dilopa ku ji behrê veqetayî ye behsa xwe dike, em hemî ruhê me hemî çika, nazara wa dewel behra mezin ji wê feyda mezin em veqetayî ne. Wextê vê keyfxweşiyê yanî wê qetra me ya eşqê vedixwin, ew heçko ew qetre, ew dilop bigihê behrê. Yanî bi vê manê vê manê behr heye û ji behrê veqetayî dilopik av heye. Yanî ruhê me hemiya ji wî gerçeka mezin, ji wê heqîqeta mezin veqetayiye di firqetê de ye. Tesîrê nefes bibit ji bo min. Teşrîhê qefes bibit ji bo min. Yanî tesîrê nefesa min bikit, nefesa min pê rehet bibit. Teşrîhê qefes bibit ji bo min. Ew qefesa ku ez tê de me li min hatiye hevdu, ew rika ku ez ê xizme di nava xwe de piçkê fira bibit, li min fira bibit. Tesfîyeê dil bibit me hasil. Yanî dilê me safî bibit, tesfîyeê dilê min bibe hasil. Hevdengî bibim digel enadil. Ez jî wek bilbila hevdeng bibim, bibim hevalê bilbil, bi bilbila re bibêjim, birêjim. Murxê dilê murde bî te perwas. Bê perde bibe tera ne perdas. Teyrê dilê min ê mirî. Ew teyrê dilê min ê mirî dîsa sax bibe, çeng û per bibe, dîsa bi firê bikeve, dîsa fir bide. Bê perde bibe tera ne perdas. Bê engel, bê pirsgirêk, bê astengî ez şerê min bên ristikkirin yanî bikevin hevdû ez zehmetiyê pê ve nebînim ez we welê rist bikim ber hevdû ve bihûnim. Dem şubhetê bilbilan binalit geh şubhê enadilan bikalit. Car heye wek wek bilbila ez binalim na bibe nale nala min, car heye dîsa wek bilbila ez bikalim ez ji xwe re girî û gazindê xwe bibêjim. Menim di vê dê de dîsa xanî tiştên tiştên ecayîb dibêje. Dibêje xanî eger mirov ne azad be, eger mirov bi vê meyê Venexwe tu mirov ji vê qeyda maddî nederkevet, hur nebit, ew qefesa ku li ser rihê mirov e, wê qefesê mirov firenekî jê dernekevet. Mirov nika ti xweşiyên ku ji me re hedef, ew hedefên samî, ew hedefên bilind, ew hedefên mezin mirov dest xwe bêxit, Ew mirov re mumkin nabe. Lewra dîsa Seydayê Şêxê Cizîrî dibêje, Da wextê lîqayê bi te heybin di beqayê, min neqdê dil û can di fenayê bi selem da. Da wextê lîqayê bi te heybin di beqayê. Yanî em bi te bikevin alema beqayê de. Zaten hedef ev der e. Hedef qetre bi behrê gihandin e. Dibêje dawî wextê ku em liqayê te dibîn, em bi te hey bibîn bimînên baqî, min neqdê dil û can di fenayê bi selem da. Min neqdê rihê xwe, min canê xwe, min pêşin da. Eqda selemê ew e tu semenî pêşin bidî, paşê jî metayî bistînî. Bêje min ev neqd, ev pereyê ku dilê min e û canê min e me her du pêşin dan û paşê jî ez fenayê ji te dixwazim. Yanî Xanî jî ve çend rêzê henê de bi vê manê tişkê dibêje. Aha ku verê bike sehergah, hemrahî digel nesîmê hemrah. Ah û kul û derdê xwe. Qarqar û gûhînên xwe. Sehergah yanî sibehê dewamî bike hevalê bayê sibehê, bayê nesîmê û rêke ji mehbûba xwe re. Xunçe'ê dil ji ber bi ker bin. Wextê ev ahê min, ev giriyê min, ev gazindê min sibeha digel bayê sibehê ji mehbûbê re biçin. Xunçe'ê dil ji ber bikevin. Yanî xunçe navê gula hê venebîye, bişkiviye, ji bişkivitandinê bûriye, hê nebîye gul, xunçe ye, yanî wele gucgucûk e. Bêje xunçê dilê min wê ji hevdû vebin. Sûsin bi zeman û ba xeber bin. Sûsin û bi zimanê ê ser sûsinê, sûsin, sûsin û nêrgiz biharan mêrga de hişîn dibit. Zere û nava wê spî ye, çîçekî gel spehî ye, dibêje ew jî wê baxeber bin, yanî wê bikarê xeber bidin wextê wilê çêbit. Bişkûj bibişkivin ji xaran. Xwînrêzî bibin dumê hezaran. Wextê wilê çêbit ev bişkûv wê bibişkivin ji stiriya. Yanî ew wextê nîka derdikeve em bêjîn bişkûv paşê bibişkivin yanî derkevin ji derve wek xunçê lê bên. Xwînrêzî bibin dumê hezaran. Xwînrêz bibin yanî xwînî bikin dûvê bilbilê ku rengê we kesk in. Dûm dûv e, hezar navê wê bilbilê ye. Sorgul bigirîn bi eşkê şebnem. Sorgul vêca wê bi hêstirê pêstirê çavê sorgulê bi eşkê şebnem yanî xwîsiya sibeha derdikevit xwayê. Ku dibêjin çix, tirkî jê re tê gotin çix. Sorgulê girîn yanî ew xwîsî wê kevin ser gula tipkê wek hêstirê çavan e heç ku xwînrêz bibin yanî heç ku eşkê çava bin. Heç ku bigirî. Bilbil bikenin li rexmê hemdem, bilbil vêca kenê wa bê, kenê bilbila bê bi eksê hemdemê xwe, bi eksê hevalê xwe. Bi rastî vê dide mirov nika mana bikin. Yanî xanî va teşbîhatê xwe, va mecazên xwe, va îstiarên xwe çi dixwaze, dewa çi dikir, heqîqeten ji taqeta însanekî vê belaxet û vê fesahetê ji taqeta mirovî der e û em jî hema derbas bikin ji me re jî bi xêrtir e. Bêje Saqî bide min şerabê gulgûn. Bêdengê def û sedayê qanûn. Saqî bide min ew şeraba ji rengê gulê. Ew şeraba sor a ji rengê gulê bide min. Bêdengê def û sedayê qanûn bi dizî ve bide min. Ti dengî jê neyne. Ti çalxiyê ti erbanê lê nexe. Ti qanûn ew jî aletikê terebê ye, bila qanûn jî vê nekeve, bila kes bi me nehesê. Da şehne û muhtesib nebînin. Şehne û muhtesib ev ew çawişên berê, em niha dikarin bibêjin polîs, wextê li meyxana digeran cihê ereq tê de dihat vexwarinê, Cihê meyxana de ew însanê ku diçûn tesbît dikirin, digirin tanîn huzûra sultan. Hada ew şehne û ew muhtesib, yanî em dikarin bêjin polîs û bekçî, bila me nebînin, bila kes me nehesên, şahî bicivin çu xem nemînin. Wextê me vexwar, şahiyê min ê li hevdu bên hevdu, keyfxweşiyê bi me hevdu bên hevdu, qelbê min ê xweş bibit, Tu xemê min namînin. Çu xem namînin. Teşwîşî biçin ji qelbê mehzûn. Ev dilşikestina min ji wî qelbê min ê mehzûn wê reve çit. Ev dudiliya min, ev dilnexwestina min wê reve çit. Dîsa bibim ez ji nû digergûn. Ez nû bibim yekî dî. Ez nû bikevim şeklek dî de. Yanî şexsiyetik dî û kîşilikîk dî bi min re çêbin. Mexmûr bibim bigerme lavan ez ji hişê xwe bikevim. Ez ji hişê xwe bikevim mexmûr bibim. Xemir aqlê min serê min bibit bikirme lavan ez gotina bibêjim ew gotinê la ala te'yîn gotinên serbest bê düşünce Çawa bê demê min ez welê bibêjim. Serxweş bibim bikim guzavan, ez serxweş bibim, ez hezeyanê bikim, ez kelîma bibêjim. Yanî di vê dê de melûm Xanî serbestîkê dixwazit. Hurriyetkê dixwazit. Azadîkê dixwazit. Eger Ez vê şeraba eşqê bi dest xwe bêxim. Eger ez firik vê şerabê bi ser xwe de bikim, wê çaxê ti kul û xem û mereqê min namînin, şahiyê min, keyfxweşiyê min hemiyê li min bicivên. Ez ê serbest bibim, ez ê ji kesekî netirsim, ez ê hesaba gotina xwe nekim, ez vê bibêjim eceba Çi cezayê me heye? Ez vê nebêjim eceba çi mukafata me heye? Ez wek însanê bindest dewamî gelo ez vê bêjim seyîdê min ê çi bêjit, ez vê bêjim paşayê min ê çi bêjit, tirsik welê ji min re nemînit. Ez serbest bibim, ez azad bibim, ez ji qeydê û bendên tengasiyê hemiya cuda bibim. Ev zincîr li ser min rabin. Malûm bi vê eger min ev dest xwe êxist ev ê rabe. Lewra dibêje dewam dike. Bêje bêkeyfî neşim çu ez bibêjim. Dîwane bibim duran birêjim. Ma hekê keyfa min nebe ez dişêm tiştnê bêjim. Ez neşêm luxetê Hekariya ye, bêkeyfî ez neşim tişkê bibêjim. Dîwane bibim duran birêjim, ez bêja dîwane bibim, ji aqlê xwe bikevim, hişê xwe bikevim, ez gotinên wek dura, gotinên xweşik, gotinên rind bibêjim. Keyf ji min re nebit, ez ne keyfxweş bim ez ê va tişta çawa bibêjim. Bedhalî bibim siran bi derdim, halê min ne baş bibe vêca sirrê xwe bê hemdê xwe ederêxim, eger ez ne keyfxweş bim ez nika vê tiştê bêjim. Bê qalî ji batinî xeber dim, bê gotin ez ji hundirê xwe wek bixwazim hundirê xwe bibêjim. Ji batinê xwe wek bixwazim derêxim ji derve. Eger keyfa min neyê, eger ez vê ereqê li ser xwe de nekim, ez vê meya eşqê li ser xwe de nekim, ez nika va tişta bibêjim. Teşbîhê neyê bikim terennum, wextê ez vê meyê li ser xwe de bikim, wek neya însanê ku lê didit, ez terennumkê ji min re jî çêdibit, ez jî yê gotinê xwe bibêjim hingê. Totî sifet ez bikim tekellum, wek papaxan ku Ti düşünce pê re nînin û ji kesekî jî natirsê, çi gotin bê berdewî, çi biçe guhê wî bê bibêjit, wek wê totiyê ez jî ez jî serbest baxivim. Da keşfê bibin ji min keramat, meşhûdî bibin li min meqamat. Wextê min ev vexwar, keşf û kerametê min jî wê çêbin. Di vê dê de Xanî wek hemî sofiya baweriya wî bi keşf û kerameta heye. Keşf û kerameta jî ji me jî dixwaze ku em pê bawer bibîn. Çimkî di eqîda wî de, eqîda sofiya de ev tişt heye. Keşf û keramatê me wê çêbin wextê em vê meyê ser xwe de bikin, wextê em vê şerabê bi ser xwe de bikin. Yanî mimkin e ku ew keşf û keramata wek sofî dibêjin ew keşf û keramet bin. Mimkin e ku qabiliyet û huner û ostayiyên miletekî jî wextê serbestî ji wan re çêbin, wextê ev îmkanê henê ji wan re çêbin, wextê bi murada xwe bikevin, wextê ji qeyd û bend û zincîrê ku li ser serê wan e rabin, biqetên, mimkin e ku Hereketên spehî ji wa çêbin, sinetê xweşik ji wa derkevin, edebiyata taze ji wa derkevin, qelema wa xurt bibin, gotina wa bi cih bibin, qîmet û rewac ji wa re çêbin, ev jî mimkin e keşf û kerafata ku Xanî behs dike mimkin e ku bi vê manê de jî be. Her du mane jî gelekî xweş in. Carek dî em dixwînin, mimkin ku ji feydê bê nîhayet. Yek qetre bibit li min înayet Neş'a qedeha meya murewweq Keyfa ineba rezê bi rewneq Ew rengî bike di nefsê tesîr Hasil bibitin di qelbî teşwîr Yanî bikevîte canî şewqek Heta bigehîte qelbî zewqek Tesîrê nefes bibit ji bo min Teşrîhê qefes bibit ji bo min, tesfiyeyê dil bibit me hasil, hevdengî bibim digel ena dil, murxê dilê murde bîte perwas, bê perde bibit tera ne perdas. Dem şubhetê bulbulan binalit, geh şubhê ena dilan bikalit. Ahan ku verê bikit sehergah. Hemrahî digel Nesîmê Hemrah Xunçe'ê dil ji ber bi ker bin, Sûsim bi zeman û ba xeber bin, Sûsim bi zeban û ba xeber bin. Bişkûjî bibişkivin ji xwaran, Xûnrêzî bibin dumê hezaran, Sorgul bigirîn bi eşkê şebnem, Bilbil bikenin li rexmê hemdem. Saqî bide min şerabê gulgûn, Bêdengî defê sedayê qanûn, Da şehne û muhtesib nebînin, Saqî bicivin, şahî bicivin çu xem nemînin, Teşwîş biçin ji qelbê mehzûn, Dîsa bibim ez ji nû digergûn. Mexmûr bibim bikirme lavan, serxweş bibim bikim guzavan. Bêkeyfî neşim çu ez bibêjim, dîwane bibim duran birêjim. Bedhalî bibim siran biderdim, bêqalî ji batinî xeberdim. Teşbîhê neyê bikim terennum, Totî sifet ez bikim tekellum, Da keşfî bibin ji min keramat, Meşhûdî bibin li min meqamat. Îşev jî em gihayîn dawiya programa xwe, heta carekî dî em tev de bimînin bi xêr û xweşiyê de.